Mesûd Qeya nivîsî. Sibatok û sohbeta du qijikan. Sibatoka me ji dînikbûna xwe razî ye îsal. Beriya maşot bigire ser vê xakê, rojeke sibatê min berfa ser xênî dimalt. Qirik li min ziwa bû. Min çengek berf avêt devê xwe, doxa berfmalkê xist bi çengê xwe. Bûm cemed. Du qijak hatin li dor serê min zivirîn. Xwe li ser guliyê darê danîn. Min dît bi hev re diaxivin. Ev rebenka çima wiha çikî tenê sekinîye xwe? Belbî bo me bitirsîne, em ê çima bitirsin? Di çav wan de em dizin, em çi didizin? Em li rastê çi bibînin ji xwe re hiltînin. Naxwe bila li rastê nehêlin. Çi bikim dihêlin. Tu dibînî derî vekiriye. Dibînim lê niha nabe. Belbî ev zilamê cemed me dixapîne. Li bendî ye em têkevin hundir. Paş re wê were derî li ser me bigire. Xwehkê xwe netirsîne. Ka ez herim nikulekî di bêvila wî de lêxim hela bê tevdilive. Bise neçe em ê bi hev re biçin lê di dexlê te de me dev ji bêvilê berde. Tu bê girtin ez ê çi xweliyê li serê xwe bikim. Her du qijek firiyan. Li dor min çend caran zivirîn. Yekê carekî qamûçkek li stûyê min da. Min nikarîbû deng derxista lê dûxan ji bêvila min firiya. Wê dûxanê lêvên min hinekî germ kirin. Qijak tirsiyan lewma hinekî ji min vekişiyan. Vê carê xwe li ser dîwarê hewşê danîn. Te dît xwe? Te dît ne? Wekî taqika sobekê dû ji bêvila wî derket. Erê netirse, dû ji beratan jî tê. Xwey, tu wî tiştê genî neyne bîra min nabe qey? Kê niha te got ji bîra bike? Xwezî hineka kiriba. Çêtir bû min careke din ew tiştê genî bidiya. Wer nebije xwey, gere mere eslê xwe ji bîra neke. Ji xwe esil jî eslekê baş bûya qey me ji bîr nedikir. Esil çi ye na xwe? Te got fesil çi ye? Na min got esil. Çi ferq dike? Nizam. Ez ji te re bibêjim? Na. Min ê ji te re bigota nema dû ji bêvilê derdikeve. Hiş be, belbî vê carê ji qûnê derkeve. Ma dibe, çi nabe, çima nabe, çi çima nebe, çi dibe bila bibe, yanî mirin, na kirin, çi kirin, kê kirin, wan kirin, çawa kirin, bar kirin, çima kirin, çimkî mirin. Wax wax! Bi ser te jî dîlan kirin, ji xeynî şînê her tişt kirin, ez hew xwe digirim, ne xwe ez ê te bigirim. Min berde herî xokê, belbî bimirim, te li ku derê binax bikim? Qey ez guyê te me tê min bin ax bikî? Na kêfa min ji berateyan re nayê lewma. Ji xwe kêfa te ji tu tiştî re nayê. Ji te re tê xwe yî. Karê te derew e, yê te jî rastî ye. Wekî heman tişt in niha. Kê got heman tişt in? Kesî negot, naxwe bila heman tişt bin. Min got ez xwe hew digirim, ez ê herim qamûçkeke din li stûyê vî zilamokê bidim. Careke din firiyan, li dor serê min zivirîn. Yekî qamûçkek danî paşika stûyê min. Deng ji min nehat. Ya din xwe li ser serê min danî û bi du dengan kir qijeqij. Dest pê kir serê min nikiland. Deng ji min nehat. Firiyan. Di derî re ketin hundir. Min zanîbû çû ji mewîjan. Kêliyeke din derketin derve. Hatin ji gewmika avê çend qurt vexwarin. Firek li xwe dan û di ser darê re qulibîn. Ez mam li wê rastê, li hêviya tava biharê.